Dema we xweş be, em hinekî behsa Îranê û bi taybetî behsa Rojhilatê Kurdistanê bikin. Berî Rojhilat ez dixwazim tecrubeyên Başûr û yên Rojavayê Kurdistanê bînime bîra we. Sala 91î dema raperînê de, dema li dijî rejîma Sedam gel serî rakir, piraniya sazî û dezgehên rejîmê li Başûrê Kurdistanê hatin şewitandin, hatin wêrankirin, talankirin û bermahiyên dîrokî yên Kurdistanê hatin dizîn û talankirin. Piştre derkete holê kesên ku Be'sî bûne, caş bûne, xayîn bûne, di nava gel de sazî şewitandine ji bo ku belge nekevine destê gel û nezanibin kî caş e kî xayîn e. Vê yekê zerereke mezin da Başûrê Kurdistanê, sîstema heyî hilweşiya, heta niha jî pirsgirêka elektrîkê û berqê heye li Başûrê Kurdistanê ji ber ku piraniya sazî hatibûn şewitandin. Li Rojavayê Kurdistanê ji vê tecrûbeya xirab ders hate derxistin, gel ders jê girtibû. Di nozdehê Tîrmeha 2012 an de li Kobanê şoreşê dest pê kir. Pêşî bi mekteba bi dibistanan dest pê kirin. Çûne ser çûne ba karmendên rejîmê ji wan re gotin hûn karmend in, hûn bixwazin bixebitin, Kerem kin karê xwe berdewam bikin, em ê canê we biparêzin û mûçe û miaşê we jî em ê bidin. Êdî rêveberiya gel heye li vir. Kesê dixwaze dikare here azad e, kesê bimîne jî dikare bi azadî bixebite. Bi wî awayî sîstem hilneweşandin. Saziyên xwe hêdî hêdî yek bi yek xistine dest û karmend û mihendiz û kesên ku xwedî tecrûbe bûn jî man. Ew tecrûbeyeke baş bû. Niha li Rojhilatê Kurdistanê jî pêwîst e ji wan du tecrûbeyan tal û şirîn dersê jê bigirin. Pêwîst nake tu herî ber elektrîkê, saziyeke berqê, saziyeke elektrîkê xira bikî, mihendiza derxê lêdî an jî bikujî. Hewce nake ji ber ku ew mihendiz mihendizê te ne, ew sazî saziyê te ne. Rast e dewletê şaş bikaranîne, rejîmê li dijî te bikaranîne lê ew ax axa te ye, avahî avahiyê te ne, saziyê te ne, ew gel gelê te ye. Pêwîst ke tu pêwîst dike tu wan biparêzî û ji wan re bibêjî şansê mayînê bidî wan. Ji bi wî awayî eger ew şans bidine wan eger rêveberên Kurdistanê, saziyên Kurdistanê rêveberiya xwe çêkin û wî şansî bidine wan kesa, kesê ku heta niha bi rejîmê re bûn eger zirareke mezin nedabin, zêde xirabkarî nekiribin, bêguman dikarin vegerine nava gel, çekê xwe danin an jî teslîmê gel bibin, di nava gel de bixebitin. Pêwîst nake tu her kesê hemberê xwe bigirî. Te ji xwe rêveberiyên Kurdistanê û îtîfaqên Kurdistanê jî ez bawer im li ser wê baweriyê ne ku bang kiribûn jî gotibûn terka rejîmê bikin, çekê xwe danin vegerine nav refên gel. Pêwîst e gel jî li kuçe û kolanan, taxa, li bajaran rêveberiyê xwe saz bike, xwe bi rêve bibe û xwe dûrî ciyê ku yên rejîmê ne, heta niha tê zanîn. Navendê rejîmê bûne, ciyên leşkerî bûne, îstixbarat bûne, ji wan dera dûr bikevin ji ber ku têne bombebarankirin bila zirar negije gel. Lê li kuçe û kolanan li taxên xwe dest pê bikin, pêşî bi taxan, gundan, bajaran hêdî hêdî berfireh bikin û rêveberiyê xwe saz bikin, xwe bi rêve bibin. Di aliyê tenduristiyê de birîndarek heye, nexweşek heye, derman lazim e. An jî xwarin lazim e, nan lazim e, kesên nan dipêjin. Bi wî awayî hêdî hêdî bi wî rengî rêveberiya xwe kewş bikin, alîkariya hev bikin, destekê bidine hev, bi rêxistin bikin. Nehêlin kes birîndar bê çare bimîne, nehêlin kesê bê derfet ku kar tune, birsî bimîne, birçî bimîne, bê nan bimîne, alîkariyê bikin. Bi wî rengî rêveberiya xwe çêbikin. Ciwan jî pêwîst e li gorî derfetê xwe Haya wan jê hebe gel biparêzin, nehilin bibine hedef û heta bi wî rengî piştî rêveberiya gel êdî rûnişt hate sazkirin, bêguman wê gel xwe bi rêve bibe. Lê ji bo destpêkê pêwîst e hûn ji taxên xwe, kolanên xwe dest pê bikin, di warê tenduristiyê de, di warê xizmetê de, di warê paqijiyê de, şaredariyê, karên elektrîkê ne, karê tenduristiyê, hûn xwe bi rêxistin bikin, bi wî rengî xwe saz bikin û rê nedin kesek bankan bişêlîne, kesek. Bermahiyên Kurdistanî muzeyan talan bike, bidize, bifiroşe, bi wî awayî haya we ji wan herêman jî hebe û saziyên xwe, dezgehên xwe, ciyê nêzî xwe biparêzin, nehêlin tevîhewî çêbe, nehêlin hercûmer çêbe, nehêlin bi wî awayî şoreş ji kontrolê derkeve, ji tecrûbeyê heyî dersê bigirin. Bêguman di nava gel de jî wekî hûn dizanin ji zanîngeha bigire heta taxan, li bajaran, Şervanên Kurdistanê jî hene, kesên ku bixwazin bi awayekî aktîf şoreşê bi rê we bibin, parastina gel bikin jî rêya wan diyar e, dikarin berê xwe bidine wan herêma û tevlî wan kesên şoreşger bibin ku bang dikirin ji bo tevlîbûnê û dikarin xwe têkiliya xwe bi wan re jî çêkin. Lê derfeta herî mezin çêbûye, tifaqa Kurdan li Rojhilat çêbûye, şeş partî û hizbên Kurdistanê li Rojhilat hevgirtina xwe çêkirine, ev derfeteke mezin e. Hûn jî di nava xwe de hevgirtina xwe çêkin, îdeolojî, bawerî, fikra we çi dibe bila bibe, hûn hemû cîranê hev in, birayê hev in, dostê hev in û alîkariya hev bikin. Li aliyê din jî li bajarên wekî Urmiye, Xoy, Mako, Salmas yan Dîlemanê an jî Nexedê bajarên ku Kurd û kesên din bi hev re dijîn. Bi taybetî li wan bajara Kurd, Ecem yanî Azerî, Ermenî, Aşûrî, Cihû bi wî awayî kesên cuda li wê derê hene. Hûn rêzê ji hev re bigirin, hurmeta hev bigirin, ji hev hez bikin, tifaqa xwe çêkin û nehêlin ew kes bikewne destê neyaran, bi taybetî bikewne destên dewletên cîran ku dixwazin bi kar bînin, rê nedine wê yekê û nehêlin ku bibine aletê destê dewleta Tirkiyê û bi hev re dijîn, bi salan e bi hev re dijîn û dikarin tifaqa xwe çêkin, bi hev re bajarên xwe, taxên xwe bi rê ve bibin û wê baweriyê bidine cîranên xwe jî bila netirsin. Rast e belkî di dîrokê de şaşî çêbûne, bi wî awayî di nava wan de şer çêbûye, ev tirs pêwîst e di dîrokê de bimîne û careke din neyê dubarekirin. Bi wî awayî carekê hatiye ceribandin, bi ser neketiye, bi kuştinê, bi talankirinê kes nagihîje ciyekî û dema kurdan jî ceriband negihîştine ciyekî, heta niha jî bûye sedema nakokiyê. Lewre pêwîst e hûn Tifaqa xwe çêkin di vê sîstemê de ser esasê neteweya demokratîk. Yanî neteweya demokratîk yanî çi? Yanî her kes di nava demokrasiyê de, di nava azadiyê de, di nava wekheviyê de mafê wî hebe, mafê ziman hebe, mafê parastinê hebe, mafê jiyanê hebe, mafê xizmeta tenduristiyê û hemû xizmetên civakî hebe û bikaribe xwe nasnameya xwe îfade bike bê tirs. Bêyî ku bitirse, bêyî ku di bin gefa kuştinê tehdîd dide be. Her kes gotinek heye, dibêje gotineke stranê bû, dibêje her kes ser dînê xwe tu yara min î. Belê bi wî awayî ji hev hez bikin, her kes ser dînê xwe. Em spasiya we dikin ku li me temaşe kir. Bi hêviya rojên azad, jin, jiyan, azadî.